Çend rojekên kêm in ev jina Ereb li nêzîk bajarê Mûsil awarey kempeka Duhokê bûye. Ew gelek bi aramî danîştibû û pesna Kurdan dikir. Çi car me ew hizir nedikir. Çunke me hizir dikir Kurd dê me ser jê kin. Erê, em gelek ditirsiyayn. Bes çunke me barûdox dît em li vêre gelek aram în û gelek piştrast în ji êminahiya hevjînên xwe. Salek û sê heyv li ser hêrişa DAIŞ bo bajarê Mûsil derbas dibin. Hêşta awarebûna xelkê Mûsil berdewam e. Kurd çi ma cimle? Xêr helen cimle helen bes. Me çi tişt gel xwe neyne ji bilî va cilka. Li vêrê gel harîkariya me tête kirin. Û Xwedê me dibînî ku ez çi xîlafa nabêjim. Weke xwe ji hal hal yani. 250 xêzanên diyên Ereb yên du gundên nahiya Wankê bakurê bajarê Mûsil ku gundên wan a dikevne di navbera bereyên Pêşmergehî û DAIŞ de ji tirsa topbarankirinê heft roj e awarey kempa Germava bûyne. Xelk li wan devera bêzar bûye. Bi têrî salekê ye çi şûl nemaye. Her parekê hebît xelkî xeric kiriye. Ji van 250 xêzana 10,000 fi kesekê nîne. Em li cihekî bi metirsî bûyîn. Em di navbera hêrişên Pêşmergê û DAIŞ'ê de bûyîn. Her hêrişeka çêbiba em zerermend bûyîn. Nêzîkî 800,000 aware li parêzgeha Duhokê hene. Ji ber hevsinûriya vî bajarî digel Bakur û Rojavayê Kurdistanê û Bajarê Mûsil ku DAIŞ desthilatdar e, rojane jimareya awareyan berev zêdeyê diçîtin. Ne bi tenê Kurdan belku her dema li neteweyên din jî qewmî bîtin. Wekû ev erebên derdûrê Mûsil hewara xwe gihandiye başûrê Kurdistanê û her wekû ew dibêjin bêy cêwazî serederî digel wan hatiye kirin. Nasir Elî Rûdaw, Kempa Germawa, devera Şêxan.